Em dîsa behsa peymana Hêzên Sûriya Demokratîk û Desthilata Şamê bikin bîneran hêja lê vê carê ne agahî di derheqê wê de ye. Vê carê Serokkomarê Tirkiye Erdogan behsa vê peymanê kiriye. Tişta balkêş di vê daxuyaniya Erdogan de ku vê carê dibêje Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Sûriyê yanî têgîn wekî heyî ye bi kar tîne. Wer xuya ye ku hindek guhertin di pêvajoyê de çêbûye. Erdogan di evê daxuyaniya xwe de dibêje ku gerek peymana di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Sûriyê êdî derbasî pratîkê be çimkî Yekîtiya Sûriyê bo wan girîng e û ev peymana han û pratîkkirina wê jî gaveke erênî ye. Erdogan diyar kir ku divê teqez yekbûna axa Sûriyê were parastin û got, Divê hêzên Sûriya Demokratîk dev ji gavên mijûlkirinê berde. Em ji nêzîk ve pêkanîna biryarên ku hatine girtin dişopînin. Ya rast ew e ku lihevkirin derbasî pratîkê bibe. Erdogan têkildarî pêvajoya aştiyê ya li Tirkiyê jî dibêje ku tu pirsgirêk tune ye û bi awayekî erînî dewam dike. Li hember kesên ku bixwazin pêvajoyê jehrî bikin em baldar in û em ê fersendê nedin wan. Erdogan diyar kir ku wî ji bo avakirina destûra nû ya sivîl jî 11 kesên hiqûqnas erkdar kirine û wê piştî cejnê dest bi xebatan bikin. Dîsa Erdogan dibêje destûra bingehîn wê bi rengê peymana civakî be ku tevahiya gel di nava xwe de bihewîne.